Belê temaşevanên birêz li ser vê babetê li ser têkçûna rewşa aboriya Tirkiye û daketina nirxê lîreya Tirkî ji xwe bandoreke xwe ya nerînî li penaberên Sûriyên ku li Tirkiyê dimînin kiriye vê babetê li gel mêvanê xwe çalakvan Şêrzan Elo gotobêj dikim. Niha bi awayekî rasterast e bilî me dibe birêz Şêrzan hevdema te baş be. Dem baş. Birêz Şêrzan, wek hûn hat raportê de hatiye, ji xwe daketina nirxê lîreya Tirkî û têkçûna aboriya Tirkiyê bi giştî, ji xwe bandora xwe eger em behsa rewşa penaberên Sûrî bikin yên ku li wir dimînin, ji xwe bandora xwe li rewşa Sûriyan bi giştî kiriye. Eger tu ji me re bêje heta çi radeyekê bandor li rewşa Sûriyan kiriye? Tu wekû çalakvan. Belê, bi rastî yanî em vegerin 2014 de yanî lîreya Tirkî li gor dolar du kaxet bûn. Îro yanî lîreya Tirkî nêzîkî 18 kaxeta ye. Va yanî ewbûna dolar bandora xwe bi rastî gor wedawê de ew kiriye bandora xwe da ser gelê me yê Sûriye û gelê me yê Sûriye li Tirkiye û bi rastî gelek êşekê miletê me yê Sûriye dibîne li ser yanî ji ber vê buhabûna ku tiştê yanî em bên xwarin û vexwarin her tişt buha bûye kiriya malê buha bûye yanî îro em wek nimûne bidin. Bi rastî yanî ji di berê de 2014 de yanî yomiya em bên malê û ew ê Sûriye nêzîkî 40 kaxatî bû yanî nêzîkî 20 dolara bû îro yanî yomiya wan nagê em bên 10 dolara. Li li gorî yanî tiştê mewadê ku buha bûnî yanî deh qatî buha bûne. Yanî wek nimûne şekir bi du kata bû îro şekir 24 yanî lêreyê Tirkî ye. Yanî ferqek pir mezin e li li gorî yomiya ku tên dayîn. Yanî em bên tewazinek di orta yomiya Mal û û ew ê Sûriye û xwarinê da tine. Ê wekî Tirka jî yanî ew jî gelekî muanatê ji vî tiştî dibînin. Bi rastî yanî gelek ew heye muanat heye ji vir vî tiştî. Lê em dixwazin tiştî din ê behsa tiştî din jî bikin yanî wekî em bên biryarên ku bi heqê Sûriye hatiye standin miletê Sûriyeyê ku ku li Tirkiye dimînin. Yanî gelek biryar ji hikûmeta Tirkiye de hatine standine. Yek jî bî îzin gerek der dernekevin dervayî wîlayatê xwe ew tişta bandorê dide ser yanî gelê Sûriye. Carnê yanî dibê li yanî îznekê bixwazin ew îzna jî yanî carna yanî qebûl nakin jî ku tu Îzna te qebûl nabe dibê tu bimînî car dijî yanî ew tişta jî ew e bandorê dide li ser miletê Sûriyê. Yanî sedem çi ye ev biryar derheqê penaberên Sûrî de hatî standin yanî çawa yanî ne ji mafê wî yan jî bê îzin yan divê divê bi çi icraî re bin heta ku ji navçeyekê biçin navçeyeke din? Bi rastî yanî ez ez nizanim ez yanî gelek behsa yanî ez pê vê ew ê ketim ez nizanim çima ye yanî ew biryara ye lê bi gelek biryarê din yanî berî 15 roja biryarekî din hat standin dibe ku yanî gor li gor tiştê ku ez dibêm li gor yanî ew malpera tiştê ku miletê Sûriyê li mal malpera dadixin li ragihandinê de yanî Ku li ser va biryarên derdikevin. Berî 15 rojan biryarekî din derket dibe yanî ew deverên her bajarekî deverê Sûriyelî ew dibêjin Sûriyelî yanî miletê Sûriye tê da bin gerek kêmtirî 25 sedî ji miletê Tirkiye be. Nabe yanî zêdetirî 25 sedî ji Tirka bîtir bin. Ji ber vî awê jî yanî gelek em bêjin dever bloke blok kirin naxwe nikarin miletê Sûriye. Baş eger em ser karvedanê van biryaran bisekinin karvedan çi bûn cem penaberên Sûriyên ku li wê derê dimînin? Yani pirsa te gelekî ne ew bû ez dixwazim te dubare bikî pirsa xwe. Redfe'la yani piştî sandina van biryaran ji aliyê hikûmeta Tirkiyê der mafê penaberên Sûrî karvedan redfe'l cem penaberan çi bû? Çi dibêjin? Na ew gelekî yanî miletê Sûriye tişkî dest tine ye. Bi rastî ema yanî ke em Yanî çi hatiye belavkirin di nav wan de çi dibêjin piştî ku ev biryar di heqê wan de hatî standin? Yanî yanî miletê gelekî zor tê bi miletê Sûriye. Îro Pir cî hene nikanin miletê Sûriyê têkeve û ew û cîhanê ku yanî îro tê de miletê Sûriyê. Birêz Şêrzan ji xwe dengê te. Belê bi te re me, belê bi te re me dengê min. Dengê te qut dibe tê û diçe bes dixwazim Vegerim yekem pirsyar, ji xwe me got piştî têkçûna aboriya Tirkiye bandora xwe eger em li ser penaberan bi xwe bisekinin te behs kir yanî bi taybetî li ser xwarin û vexwarin bandora xwe yan jî kiriya xaniyan kiriye. Ji bilî vî alî yanî ji bilî vê yekê ji çi rûwekî ve bêhtir bandor li ser jiyana penaberên Sûrî kiriye? Ez dengê te dengê min ne baş bû ez ê dîsa dubare bikim. Bi rastî yanî nev miletê Sûriyê de gelekî yanî ew li ser malperan li ser tiştan yanî gotin û şirove kirin ku va biryarana gelekî mezin bi heqê Sûriye. Îro biryarekî di jî heye ji berê de ez ê behsa vî bikim ez ê vegerim dîsa li ser tiştê ew yanî pirsa te. Biryarekî di jî heye yanî îro Tirkiye miletê Sûriyê qebûl nake ku miletekî yanî penaber e û qebûl dike miletekî mîvan e. Ji bo vî awî îro yanî mafê gor ku yanî yanî ew çalakvanê Sûriyê yê miletê Sûriyê li Tirkiye li deran dibêjin ku ew yanî ew dixwazin Îro yanî heqekî wan hebe ku bibin penaber ne weke mîvan bin li Tirkiye. Yanî îro hikûmeta Tirkiye kane kîjanî bixwaze eger ey tişt bibe vanê bigire bibe yanî teslîmê Sûriye bike yan çekê wî halê sînor Va tiştana yanî çalakvanê Sûriye pir li ser ew dibin û heta li ser ê biryara pirî mezin herî mezin di li ser va biryara ku 25 ji sedî gerek yanî miletê Tirkiye yani di devera da miletê Sûriye tune bin. Îcar ev deverana deverê ku miletê Sûriye lê devernî feqîr in miletê Sûriye jî derê feqîr digere. Deverê hanê vekirî ew deverana gelekî bihana îca miletê Sûriye nikane herê li wir kiriyê bike. Ji bo vî hawî gelekî yanî çalakvanê Sûriye li ser vê ew ê sekinî û û yanî ew kirin acizbûn û ewa xwe xuya kirin. Em vegerin li ser yanî tiştê bihabûn. Ew bihabûna yanî bi rastî gelekî bihabûneke mezin e. Îro yanî çiqas malek Mal çiqas dişixulin çiqas xebat dike nikane yanî wek berê xwe yanî jiyana xwe berdewam bike gor ew dixwaze. Îro jiyan li Tirkiye ne miletê Tirkiye de jî ne miletê Tirkiye de jî jiyan gelkî ew zor e ji ber vî hawî yanî dîsa miletê Sûriye di vî hawî de yanî ewa xwe dide rexna xwe dide. Belê. Zor spas ji bo çalakvan Şêrzan Elot mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.